Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya rojeva îro del gel ve me. Heft sal bi ser komkujiya Roboskî derbas dibin. Hîn jî ne egerên wê ne kujerên wê nehatine zelalkirin. Her roja her sala derbas dibe baweriya xelkê Roboskî bi dadweriyê kêmtir dibe. Dewletê zarokên wan kuştin û perdeya tarîbûnê avêt ser. Kes jî destê dadweriyê dirêjî Roboskî nake. Ev e baweriya xelkê Roboskî. Ewrên tarî bi ser Rojavayê Kurdistanê ve jî tên. Gefên hember gihiştina astek herî bilind. Tirkiye bi her awayî hewl didê operasyonê encam bide, ji bo operasyona xwe di qada navneteweyî de jî hewlên mezin dide. Ji Amerîka, Rûsya, Îran û her wekî din daxwaza pêxistina globa kesk dike. Beramberî vê tevgera Kurd çi bijarde dane pêşiya xwe, çima nikare û naxwazê? Di vê rewşa giran û metirsîdar a ji bo Rojavayê Kurdistanê jî yekrêziya xwe pêk bînê. Destê xwe dirêjî Mosko û Şam dikê lê dest nade hevûdu. Van pirsên germên Rojava Kurdistanê em dê li gel mêvanên rojevên îro ji Şirnexê li gel mafnas û şirovekarê siyasî Alî Bayram û sekreterê Partiya Çep a Demokrat a Kurd li Sûriyê Salih Gedo ji stûdyoya me ya Qamişlo bigirin dest û binirxînin. Di destpêkê de ez derbasî Şirnexê dibim, bûyera Roboskî em bigirine dest. Silav Kek Elî, heft sal bi ser bûyera kuştina 34 welatiyên Kurd li Roboskî derbas bûn. Dewlet bi rastî nizanê kê ew kuştin û çima hatin kuştin. Belê mamosta. Bi rastî weke gawa dît te ji bi nav kir yanî perdeya reş ya li ser vê bûyerê berdewam e û dewlet naxwaze kujêr û faîlên vê komkujiyê der derbêxe. Ji ber ku ji beriyan hoje lêpirsîn dema 2011 de dest pê kirî ji ber gelek sebeban ev serdozgeriya Diyarbekir Ev dosya hewaleyî Serdozgeriya Erkana Erkanê Eskerî kir û Serdozgeriya Erkanê Eskerî jî derbarê vê vê dosyayê de lêpirsînek berfireh nekir û ji çar alî ve em bêjîn lêkolîn li ser vê bûyerê nekir û nexwest faîlên vê bûyerê derkevin meydanê. Pêvajo gelek tarî bû, her wisa gelek dom jî kir. Yanî kêşkeşeya kêşeyek demdirêj ev lêpirsîn berdewam kir lê belê ti encamên erênî ji vê nehatin wergirtin. Hiqûqnas û baroyên Kurdistanê yên Kurdên ewqatên Kurdên Bakur ji ev dosya birin Dadgeha Mafê Mirova û Dadgeha ji beriya Dadgeha Mafê Mirova birin Dadgeha Makezagon ya Tirkiye. Lê piştre dema dadgehê ji ber gelek dokument û belgeyên kêm ev lêpirsîn red kir. Ev doz çû Dadgeha Mafê Mirova ya Ewropa. Lê Dadgeha Mafê Mirova ya Ewropa jî ji ber ku gelek kêmasî di proseya lêpirsînê ya Tirkiye de dema lê dema ya makezagona Tirkiye yanî ji aliyên mafnasa hiqûqnasa ve ev dosya hatî birîn Bo Dadgeha Tirkiye gelek kêmasî çêbûn, Dadgeha Mafê Mirova ya Ewropa jî ev dosya red kir û her wisa rewa nedît. Kek Alî her wiha Kek Alî her wiha gazinên xelkê Roboskî ji Partiya Demokratîk a Gelan HDP hene, gazinên xelkê Roboskî ji Baroya Şirnexê hene. Tu bi xwe parêzer di Baroya Şirnexê de yî. Gelo destê dadweriyê HDP Baroya Şirnexê çima nekarî dirêjî xelkê Roboskî bike? Mamosta di vê derê de yanî berpirsyariya Baroya Şirnex jî heye û berpirsyariya komîsyona ku ji aliyê HDP ve jî hatî damezrandin bo teqîbkirin û teqîbkirina vê vê dozê heye. Ji ber ku komîsyonekî di bin banê HDP'ê de hatibû avakirin û ji gelek hiqûqnas di vê komîsyonê de cihê xwe girtîbûn, weke berpirsyar têne dîtin. Ji ber ku hûrguliyên vê dosyayê ji bo teqîbkirina vê dosyayê de kêmasî dema derketin. Agahî rasterast nehate dayîn bo malbatên Roboskiyan. Yanî ew malbat dixwaz vê tiştê dibêjin. Dibêjin ev cihê dilgiraniyê û em nîgaran nîgaran in ji vê rewşê ji ber ku gelek caran me dixwest em pêwendiya danûstandinê digel Baroya Şirnex jî bikin, digel Komîsyona HDP'ê ava kirîn ci em me dixwest em pêwendiya bikin eger kêmasiyek hebe ji aliyê hiqûqî ve, aliyê teknîkî ve an jî ji aliyê dokûmenta de Me ew kêmasî pêk bianîna lê belê mixabin kesê me re danûstandin nekirin. Ji ber wê dilgiran in, nîgeran in û dilgiraniya wê jî di cih de ye. Û ji aliyê din ve yanî Baroya Şirnexê jî gelek weke saziyê saziyekê saziyekê mirov nikare Baroya Şirnex bi tevayî gumanbar bike an sûcdar bike. Ji ber ku di Baroya Şirnex de jî çend kes hebûn vê dosyayê teqîb bikin yan di vê komîsyonê de Çend awqateke tenê cih girtîbûn. Ew awqatên di pênc awqatan mesela navê pênc awqatên Baroya Şinex derbas dibe di vê serlêdana Dadgeha Makezagona Tirkiye de. Wekî din endamên vê baroyê 180 200 kes hene, mirov nikare her kesî berpirsyar bibîne. Lê mixabin dema ku Dadgeha Makezagonê Ji bo kêmasiya bê temamkirin kêmasiyên dosyayê teblîgat ji bo baroya rêkirîn ew di wextê xwe de ev dokument nehatin rêkirin. Yanî di şûna 15 roja de bê bête rêkirin roja hevdeyê hat rêkirin û ev ji bû sebeba redkirina dosyayê. Kek Alî em ê vegerine ba te em derbasî Qamişlo dibin rewşa Rojavayê Kurdistanê ku Rewşa germ a qada navxweyî ya Kurdistanê ye her wiha qada navneteweyî jî. Kek Saleh berî ku ez derbasî bernameyê bibûm bibim min di medya Swêdî bi xwe de xwend Swêdê bangî civîna asayîşa navneteweyî ya Neteweyên Yekgirtî kir îşêv bi bangewaza Swêdê civata asayîşa navneteweyî Civînekê li ser gefên Tirkiye beramberî Rojhilatê Firatê û Rojavayê Kurdistanê li dar dixe Wezîrê Derve Wezîra Derve ya Swêdê Birêz Margot Wallström ku dosteke mezin a gelê Kurd e jî destnîşan dike ku gef li ser Rojavayê Kurdistanê hene. Lê em derbasî Minbicê bibin, babeta Minbicê ku di qada navneteweyî de nuha gelekî li ser tê rawestandin. Hêzên rejîmê derbasî Minbicê bûn Kek Saleh û ev bijardeyekî baş bû ku HSD ku ew qas qurbanî, ew qas gencên Kurd bi qurbanî li Minbicê dan, nuha jî hêzên rejîmê werin li Minbicê bi cîh bibin. Belê, yanî destpêkê de ez spasiya dewleta Swêd dikim û bi taybet wezîra karê ji derve a Swêdî li ser vê pêşneyariya ku kiriye. Di mijara Minbicê de bi rastî wek ku hûn dizanin yanî piştî biryara Serokkomarê Emerîka Trump Gelek tevlihevî çêbû, kaxez tev li hevdû bûn. Yanî Serokkomarê Tirkî jî Erdogan bawer dikir ku rê jêr bû otopan, bû otostrad, rê jêr vebû. Ew û sîxurê xwe wê êrîşî Minbicê bikin û di 24 saeta de wê dagirker bikin û wê Minbic têxe bin kontrola xwe de û wê tecrûba Efrînê û bajarê din î Bakurî Sûrî wê dubare bike. Ez bawer im yanî di destê hêzê YPK û YPJ û Sûriya Demokratî û destê Kurda jî de gelek kaxez hene di vê meselê de. Ev tiştê ku îro rû dide li ser leşkerê Sûrî ket Minbicê dil dora Minbicêyî nizanim çi yanî wek malûmatê ku li ba me hene hêzê yanî leşkerê rejîma Sûrî neketiye hundirê bajarê Minbicê de berê belê der û dorê wê dorpêç kirine bi taybet aliyê Rojava û aliyê Başûr dûr 10-12 kîlometr dûrî wê ne û wek hûn dizanin Ew sîxurê dewleta Tirk û cêşa Tirkî jî 15 kîlometr li aliyê jor in. Lê yanî ez dikarim vê ji te re bêjim diyalog berdewam e bi bi rejîma Sûrî re û dewleta Rûs jî wek damin di ve diyaloga de di ve danûstandina Kek Salih ez dixwazim wê pirsê ji te bikim birêz Salih Gedo. Gelek alternatîf li ber Kurda hene tu dibêjî gelek kaxez destê Kurdan de hene. Gelo kaxeza peywendiyê, kaxeza diyalogê bi rejîmê re. Ya ku gelê Kurd bi salan heta nasname neda gelê Kurd. Yanî ev bijardeyekî baş e, ew kaxezekî bi quwet e ku di destê gelê Kurd de ye yan jî desthilata Rojavayê Kurdistanê de ye hûn wisa dinirxînin? Yanî destpêkê de ez ê ji te bêjim eger yanî têkeve orta dewleta Tirk û rejîm de Kurd wê bên rejîm û ne dewleta Tirk. Belê hatina rejîm û û tiştê ku bi rejîm re çêbibe ne wilo yanî belaş bi ne wilo bê muqabil bi. Ez bawer im Kurd jî li ser mesela mafê xwe ew ê xwe herîs in û wek ku min ji te got Rûs damin in di vê meselê de yanî Pirsgirêka Kurdî di vê di vî warî de yanî di warê danûstandina di Tirka de û di mijara Minbicê û û Rojhilatî Feratê de divê ku çareserî bi cêr bê danîn. Ew jî li ser masê bi bi rê aliyê Rûsî ez bawer im ev mesele jî munaqeşe dibin û ew. Belê em ê li ser wê qise bikin birêz Salih Gedo niha dîtinek heye di Medya cîhanî de her wiha di medya Tirkiyeyê de jî li ser tê rawestandin ku bi hatina hêzên rejîmê bo Minbicê bo radestkirina bi radestkirina li Rojhilatê Feratê yê gelek deveran ku heta niha dibin kontrola HSD de bûn li pêşiya Tirkiye astengiyek çêdibe ji ber ku rejîm li wê derê ye nikare operasyonê li wê derê pêk bîne li gor bîr û baweriya we jî Ev rastî li ser erdê wisa tê nirxandin. Yani ji xwe hêzê Hesedê û hemû yanî gelê Kurd bi tevayî ji ji dewleta Tirkî re nabên fermo derbas ji ser rê vekiriye û ser çava em ê bi gula pêşwaziya te bikin û bi ew ê ez bawer im Yanî dan û stendina bi bi rejîmê re di vî warî de wek ku me got jî gi mafê Kurd tê di bi cî bibe ew a durist e, ew a rast e, ew a ku serkeftinê ji me re bi cî bike. Em ê vegerine cem te birêz Salih Gedo em derbasî Şirnexê dibin. Kek Alî Kurd wekî qurbaniyên mezin ên biryara vekişandina hêzên Amerîka ji Rojhilatê Firatê tên destnîşankirin, heta tê gotin ku heft salan Kurd gelek bijarde destê xwe de nehiştin. Kurd qurbaniyê mezin ê vê siyaseta ku wan bi xwe li dar xistî û li ser serê wan jî hate sepandin bû. Tevgera Kurd nikarîbû nehêlê ku bê bijarde bimeyne. Mamosta, hevsengiya siyasetê li Rojhilata Navîn roj bi roj tê guhertin. Bi rastî îro ev denklem li meydanê ne, sibe îhtimal heye hevsengiya siyasetê bi awayekî din bê guhertin. Lê Kurd li ser axa xwe ne, li ser axa xwe xwedan însiyatîf û desthilat in û di şerê dijî IŞID'ê de, DAIŞ'ê de, Kurd li dinyaya medya civakî ya dinyayê de, medya dinyayê de cihekê roleke girîng standin. Yanî meşrûiyetek mezin di gel Kurda çêbûye û Kurd yani cihê îftixarê ye, cihê serbilindiyê ye bo Kurda ew şerê Kurda li dijberî DAIŞ'ê de kirî. Ji ber ku DAIŞ hêzeke tundtirîn û dijwartirîn ya dinyayê bû û dinya hemû li ber şaş û mat mabû û kesê nedikarî li dijberî DAIŞ'ê de şerî bike. Weke hêzeke operasyonel Kurd li dijberî DAIŞ'ê de serkeftî derketin û ser yanî li din tevayiya dinyayê de weke hêzeke meşrû hate dîtin. Li ser axa xwe îro xwedan desthilat û xwedan însiyatîf in lê mixabin belkî Kurda di danûstandinê diyalog danûstandin û diyalogê de gelek kêmasiyê wa çêbû û di nav xwe de ji problemên xwe yên navxweyî çareser nekirin. Yanî Em bijîn di peymana ENKS û TEV-DEM'ê li Hewlêrê çêbû, ew peyman bi cih nehat anîn. Peyman dubare li Dihokê hat dubarekirin û îmzakirin. Dîsa aliyên peywendîdar an jî em bijîn piranî ji TEV-DEM'ê ev peywirên xwe an jî yên vê protokolê pêk neanîn ji ber ku hêz hêz hêzên Kurda nav xwe de parçe parçe ne û ne yekgirtû ne. Ew jî dibe sebeba hêza wa belav belavbûna hêza wa û em bêjî her wisa danasîna wa de kêmasiyek çêdibe li Belê. Kekalî bi biryara vekişîna hêzên Amerîkayê bi biryara vekişîna hêzên Amerîkayê diyar e hin pirs li pêş Rûsya û Tirkiye têne pêş. Her îro Serokomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan destnîşan kir ku şandeke Tirkiye diçe Rûsyeyê li gel berpirsên Rûsî dicive şandekî bilind. Lê ew bi xwe jî dikarê li gel Serokê Rûsyeyê Putin hevdîtinekê li dar bixe. Lê peyvdarê Kremlînê Dmitriy Peskov destnîşan kir ku di bernameya wan de, di bernameya Putin de hevdîtinek li gel Erdogan nîne. Her wiha Maria Zakharova, peyvdara Wezareta Derve ya Rûsyeyê destnîşan kir, dem hatiye Tirkiye ji Sûrî derkeve. Gelo di navbeyna peywendiyên Tirkiye û Rûsya de hin derîzîn çêbûn? Hûn çawa dinirxîn? Helbet nêzîkbûna Amerîka û Tirkiye di herêmê de yanî em bijî Ji ber ku Amerîka hêzên xwe ji wê derê vedikişîne da ku ji bo Tirkiye qadek vebe. Yanî qadeke ya operasyonê Tirkiye lê lê bike vebe an jî ji bo Sûriye ji aliyê Tirkiye ve bê dîzaynkirin û her wisa ez di vê fikrê de me Amerîka dixwaze nifûz û hakimiyeta Îranê ji li wê derê kêmtir bibe û vê ev rol bikeve destê Tirkiye de. Vêca ev bi sebeba nexweşiyê an jî sebeba xirabûna têkiliyên Rûsya û Tirkiye jî. Elbette Rûsya naxwaze hevsengiya Tirkiye an jî em bijî rola Tirkiye digel Amerîka zêde bibe û Tirkiye bi referansa Amerîkayê têkeve Bakurê Sûriyê de û ji wê derê bibe xwedan rol, xwedan bibe hêzeke sereke, hêzeke domînant. Kek Alî ez ê vegerime lay te ez derbasî Qamişlo bibim. Kek Salih di medya îro de cih girt ku tev demê ragihandiye ku em amade ne bibin beşek ji artêşa Sûrî. Gelo Kurd destê xwe diabane hevûdû. Tev dem enekese bi hevûdû re pêwendiya wan baş bane li gel partiyên din ên Kurdistaniya Sûriyê jî. Hêzeke ewleyî di van va heft sala de karîbane pêk bianiyane. Baştirîn bijarde nebû ji bo Kurdan ew yek li gora bîr û baweriya we. Yanî bêguman yekrêziya Kurda giring yanî gelekî giring e û îro jî tê gi herêma Kurdî li Rojavayê Kurdistan wek ku hûn dibînin yanî li pêşiya xeterekê ye, xeterek ceddî ye. Bêguman yanî yekrêzî gelekî giring e, gelekî muhim e. Bi rastî ê me wek partî û wek hevbendî jî me gelek hewl kirin di vî alî de ji bo ku em karibin hinekî yekitiya xîtaba kurdî em bi cî bikin, em ew bikin. Mixabin heta niha jî yanî me nikarîbû em tiştekî wilo berbiçav bikin. Em tiştekî berbiçav te. Wextê bêtir tertîba mala kurdî ki mala kurdî li ser hev be û yekitiya kurd bi cî bibe gelekî giring e û ji xwe yanî ji her tiştê di giringtir e, ji têkiliyê bi vî alî re ya bi vî alî re giringtir e. Belê yanî çare jî tune ye meselê dan û stendinê bi Bi yanî bi rejîma Sûrî re bêguman em beşek in ji ji Sûrî, em beşek in ji gelê Sûrî bi bi tevayî. Meseleya din a ku wê bibin beşek ji leşkerê Sûrî û nizanim çi ev axiftin maxiftinê tên gotin ev dem jêr divê di rêya diyalogê de li ser masê ev tişt wê munaqeşe bikin di pêşerojê de em ê binerin bê em digihên çi qonaxê. Kekê Salih di Lobiya Kurd li derve kesayetiyên Kurd hin rexneyan li tevgera siyasî ya Kurd li Rojavayê Kurdistanê dikin. Dibêjin ku di şerê DAIŞ'ê de bera girêdayî Kurdan sempatiyekî gelekî mezin peyda bûbû di raya giştî ya Ewropa de, di raya giştî ya Amerîka de. Lê Rojavayê Kurdistanê nekarî vê sempatiyê organîze bike, vê sempatiyê ber bi xwe ve zêdetir bikişênê û astengiya herî mezin jî ku Kurd ne yek rêz bûne. Li aliyekî civîn çêdibin, TEVDEM yan jî HSD, MSD nikarî di wan civînan de beşdar bibê, ENKS beşdar dibê, weke aliyên cuda Kurd xuya dikin. Gelo ev metirsiya ku li ser Rojavayê Kurdistanê çêbûye? Metirsiya nîştimanî, metirsiya welat nahêlê ku ev hêz rêyeke diyalogê di nav wan de vebe, tevdem û ENKS bikaribin ser mêzekê bi hevdû re danişin. Yanî wek berî niha jî me anî ziman ez dibêjim dem yanî gelekî teng jî û îro ji her demê bêtir em yanî mihtacin wek tevgera siyasî kurdî bi giştî ne tenê Tev dem û enkesê hemû hêzê kurdî ê siyasî li ser erdê, li ser masakê rûnên û em bi hevdu re bi taybet di meselê netewî de em karibin xîtaba xwe bikin yek û ev xîlafatê ku hene em karibin wek dibêjin em li ser refkê deynin. Ez dibêjim gelek çalakî jî di vî warî dibin ji aliyê rewşenbîrê kurd ji aliyê welatparêzê kurd ji aliyê tevgera Kurdistanî ji derveyî Rojavayê Kurdistanê yanî çalakîn dibin di vî warî de em hêvîdar in ku hemû aliyê tevgera siyasî Kurdî Rojava guhdarî bikin û karibin vê banga gelê me bi cî bikin. Belê spas Kek Salih ez derbasî Şirnexê dibim birêz Alî Bayram. Destê xwe dirêj kirin ji bo Şamê, ji bo Tehranê, ji bo Mosko, lê dest ne dirêj kirin ji bo hev û dû. Hûn vê rewşê çawa dinirxînin? Trajediya Kurda ya sala ye mixabin li gelek parçeyên Kurdistanê de mixabin partiyên siyasî Digel hev danûstandinê nakin, rêya diyalogê bi hev re naşixulînin, lê dikarin digel dewletên dewletên dagirker danûstandinê bikin. Ev trajediyeke mezin pêk tîne. Sala 1975ê Kissinger Henry Kissinger derbarê trajediya Kurda de destnîşanek tarîxî kiribû. Digot yanî weke weqayeke psîkolojîk Ev rewşa Kurda divê heq dike ku mirov lêkolînê li ser bike. Yanî ev trajedî mixabin xwe dubare dike. Yanî Kurd yanî ew nakokiyên di navbera xwe de, ew tiştên dibe sebeba munaqeşê divê çareser bikin û xilas bikin we ji nava xwe û weke Kek Salih jî gotî divê xîtabek ya Kurda Divê dengekê Kurda yê yê yekitiyê hebe û Kurd bikaribin bi wî yekrêziya xwe û yekdengiya xwe di dinyayê re danûstandinê bikin. Yanî Kek Elî hêzeke her weke wiha Amerîka îro tu firsat. her wiha Serok Barzanî te destnîşan kir di hewldanên Hewlêrê de, di Duhokê de hewl çêbûn ku yekrêziya tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dirust bibe. Bingeh jî ji bo wêna li Herêma Kurdistanê hate dirustkirin, alîkariyekî mezin ji bo vê yekê hate kirin. Kek Sal Salih ji Qamişlo jî destnîşan kir ger ji parçeyên din ên Kurdistanê jî rewşenbiriyên Kurd jî hewl bidin dikarê ew nav wekî metodekî nû bê belkî ev hêzên me yê Rojavayê Kurdistanê nêzîkî hev û dû bibin. Bîr û baweriya te çi ye ger hewldanekî, çalakiyekî, însiyatîvekî rewşenbirî Kurdî li Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê dirust bibe, ew yek dikare bandorê bike ku diyalogek di navbeyna her du hêzên sereke li Rojavayê Kurdistanê de pêk were? Yanî gel ji xwe di vê baweriyê de û gel vê tiştê dixwaze û îro ew metirsiya Kurd li tî de ne yanî ew rewşa îro xeternak ya ku li tî de ne vê vê tiştê weke pêvediyê pêdiviyekê ji xwe dixwaze yanî yekitiya Kurda yekrêziya Kurda îro ji her rojê zûtir lezgîntir lazim e û rewşenbîr û ancembîn hiqûqnas siyasetmedarên Kurd Gelek yen yanî fikrên siyasî yên îdeolojîk yê cida îro dikarin bangawaziyeke bi giştî bikin bo Kurdên Sûriyê an jî bo Kurdên her çar par yanî çar parçeyên dî jî xwe bigihînin hev yanî em bêjin ajandayek ya war ya kurdewariyê çêbe û em bêjin ji bo dahatûya maf parastina mafên Kurda ya li her xakekê Dikarin bangaziyek wisa bikin û ew bangawazî ez dibêjim ê cihê xwe dîsa bigire. Kêmasî eger tiştek wisa çêbe di raya giştî de. Gel yê bi hişmendiyekê zorê bidin hêzê siyasî da ku ew yêkrêziya we çêbe û danûstandinê digel hev bikin. Spas ji bo te Kek Alî Beyram, mafnas û şirovekarê siyasî ku ji Şirnex tu li gel me bûyî spas. Sekreterê Partiya Çep a Demokrat a Kurd li Sûriyeyê Birêz Salih Gedo ku ji stûdyoya me Qamişlo hûn li gel me bûn. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya Rojeva îro. Heta bernameyek din a Rojev.